Evet. 712 yaz bir zahmet. Kaç dönümdür abi? 100 dönümdür. 100 dönüm var değil mi? Sigortası var mı? Yok. Sigorta yok. Arpa mıdır bu da? Evet, bu da var, bu da var. Ya o benim sana paylaşmak için ne ki? Vî quralixê de di vî afatê de vî elektrîkê ji ew ê derketî vî ji ceyranê tê levketî 100 donim şewitî 50 donim jî cîranê me şewitî vê zirara me kê qarşamiş ki nizanim wa îtfaiye li virayî te da ji li virayî û maşallah vê xeberê ji hikûmet bibîne İnşallah Cumhurbaşkanı jî bibîne zaten 2021 ne ji dewletê re ne ji çiftçiyan re ne ji hikûmetê re ji kesê re xêr nehat bütün heywana dahil giş birçîna mirin. Avay hûn dibînin hezar însan vay li virayî kamerayê bidin wan hûn dibînin nabînin avay hûn dibînin da ez bêjim çi. Mêze kir dûman derket ama hatin vira mal heye got ji vê dîregê de ceyran lev ketî agir jê derketî. Normalda ji vê elektrîkê ye. TEDAŞ em sorumlu dibînin. Em TEDAŞ sorumlu de başka kes sorumlu nabînin. Dewlet avay tespit bira bike heqî me bide me em mexdûr nebin tamam mı? Ji dewletê çi bixwazim? Mesela vê erdî ez te re bêjim donim 10 milyon mazota wî derre. Tu zanî? Donimê 30 kilo ce derre. Donimê 6 kilo ji gübre derre. Nereden bakarsan 3 milyar ewa wî derre navê çi ilaçlama wî derre. Derre û derre mesref û mesref û mesref. İşçilik dahil ser heva derre. Nereden bakarsan 100 milyar sadece zirara me zaten de bûye. Ana şu anda 100 milyar. Icrar mi jî 50 donimi. Fark nak hay me hawi hay wî şewti hay me şewti fark nake. 11. ayda dajo 5. ayda başlı biçim edikin. Sal ki du sala çû. Gerezana acar akwa mesref bikim ki têxim vî erdî. Mesref kirine du mesrefe. Mesref ki ez bêjim mesref ki tenê tij nabe. İja gerek kirina viya heyî ecar bikirim bînim gubre mazot nizanim genim toxim têxim vî erdî. Ez devletê yardım ki dixwazim dest bavêjim me da em car mağdur nemînin. Çiftçi olarak zaten kural geneleyi artı eviya ikinci kurallı me çêbû. Yardım ki bike memnun bi.